Idealizma subjektif. Idealizma subjektif nave teoria kuja aliye ramanvere berkeleyi ve hatiye damezrandine. Nigor ve teoriye madde hilbereke ramaneye. Jber ku maddeyi inkar kiriye meriv dikare ve teoriye veki tüne madde pareziye ji binav bike. Ligor nerina berkeleyi metran kumroveki İngilize heyin tegeiştine. Uli derveye tegeiştin uğraman enme madde tüne. Berkeley dikteba xwe a binavê lêkolîna li ser hêmanên zanîniya mirovî de li ser vê mijarê wiha gotiye. Hemû kes dizanin ku pêşnûma bêyî hişê mirovî tunelin û nikarin hebin jî. Her wiha hinek tiştên ku em bi wan dihesin hebin jî dîsa em dizanin ku ew li dervê hişê me nikarin hebin. Heke em baş bi gotina hebûnê bizanibin, wê demê gotinên min dê çêtir werin tegeiştin. Dema ez dibêjim ev masaya ez li ser dinivîsînim, di vê gotinê de armanca min ew e ku ez dixwazim bibêjim, ez çap bi masayê dikevim û destê xwe lê didim. Wekî vê yekê bêhnek hebû, ji xwe ez têgehiştime wê. Dengek hebû, ez bi deng têgehiştime. Aşkereyek ku a di vir de heye, a ku hatiye têgehiştine. George Berkeley bi vê argumenta xwe li dijî materyalîzmê tê dikoşe. Berkeley ji xala ku dibêje objektin fizîkî pêşnûman e dest pê dike û dibêje pêşnûma jî bi têgehiştinê dikarin hebin û ji ber vê yekê jî objektin fizîkî ji bilî têgehiştinê ne tutiştin. Dîsa di kitêba xwe a binavê sê diyalogên di navbera Beethoven û Pilonosî de vê ramana xwe geştir dike. Di vê kitêba xwe de jî dibêje gerdûna ku em tê digihêjinê, ew gerdûn e ku em bi sehekên xwe tê digihêjinê. Ji bilî sehek û pêşnûmayan tu tişt nikare were têgehiştin. Tu pêşnûma ji bilî hişê me li cihekî din nikare hebe. Mirovên difikirin kêmin lê tev jî xwedan ramanin. Xwedê heyînekî eşqê û bêhempatiyên bêsînor e. Ji ber vê yekê jî ruhaniyetên sînordar nikarin tê bigihêjin xwezeya wê. Dîn navenda yekkirina beşên pirtexlît a bunyada siyasî ye û çîmento ye. Em ê bi rêya zanînan bifikirin û bi mirovên çors re bipeyivin. Akıl çi ye? Ne giring e? Arîşe çi ye? Guh nedê. Çend ramanwerên mêr dîsa jî nêrîna teva heye. Li daristanê darek bikulupe û kesek kulupîna wê seh neke, ma deng jê tê? Koroya tevahiya ezmên û mobilyayên li dinyayê. Bi darbekî tevahiya cisîmên ku derdora dinyayê pêk dihînin. Bêyî hebûna hiş nikarin hebin. Rastî qêrîna hemû mirova ye, lê lêîstika kêm kesa ye.